Ender Peker, peywirdarê olî yê Dêra Protestan e. Bi salan e lêkolînan li ser pirtûkên pîroz ên wek Încîl, Zebûr û Tewratê dike. Di Tewratê de jî bala wî kêşaye ku gelek behsa Împeratoriya Medan tê kirin. Li ser vê yekê jî derbarê agahiyên ser Medan de dest bi standina nîşeyan dike. Piştî 11 salan jî dibîne ku nîşeyên wî êdî têr dike ku bikaribe pirtûkekê jê çap bike û pirtûka bi navê Di pirtûka pîroz de Med dinivîse. Peker amaje dike ku di gelek beşên Tewratê de Xweda pesnê qewmê Medan dide û dibêje dê hember Babilan û Asûran ser bikevin ku Babil û Asûr împaratoriyên gelek xurt û mezin in ku her du împaratorî jî bi destê Medan têk diçin. Ez mesîhî me û ez Tewrat, Zebûr, Încîlê dixwînim û fêrê cimetê jî dikim û yên ku ji derva jî hevalên me bên bixwazin pirs bikin ez behsa wan dikim. Piştî ku min kitêb xwend Tewrat û Încîl min mêze kir ku gelek gelek zêde ayet hene ku behsa meda dikin. Gelek gelek hene. Yanî tu kitêbê dîrokî de wekî kitêbê muqedes ku behsa meda bike tune ye. Îja balê min kişand wana hemû nivisî. Li kîj ayetê, li kîj pêxemberê çi gotiye derbarê wana de min hemû nivisî. Hemû bi ayeta min nîşan daye, hemû min ayetê wan nivisîne, kîj pêxemberê gotiye, di kîj babê de, di kîj ayetê de bi çi awayî behs kiriye berfireh min nivîsiye û min xistiye wir. Ender Peker dide zanîn ku heta niha derbarê Tewratê de dîroka Medan qet xebatek an jî berhemek nehatiye çapkirin ku wî biryar daye vê valahiyê qasî ku derfetên wî têr bikin tije bike. Nivîskarê Mesîhî balê dikêşe ku xebata wî ji bo dîroka qedîm a Kurdan jî çavkaniyek girîng e ku Împaratoriya Medan yek ji xurttirîn împaratoriyên Kurdan e. Heger Kurd ku bêje ez nêviyê Medan im, pêwîst e paşerojê xwe bizanebit. Bizanebit ku mêd çawa ne, çawa kirine, çi kirine, çi nekirine, Xweda çawa li wan mêze kiriye, çawa gazî wan kiriye. Ez dibêjim ku wê bandorekî baş li ser vî zanebûyînê bide Kurda. Di wir de hinek gotinên xweş dibêje Xweda. Dibê ez gaziyê egîtên û mêrxasa dikim. Yê ku pes navê min didin. Dibê wana ez li hember Babîlê radikim ser linga. Dibê ka bala xwe bidin yê ku li çiya hatine ba hev. Dengê miletekî gelek mezin e. Pirtûka Ender Peker a bi navê Di Pirtûka Pîroz de Med bi kurmancî û tirkî hatiye çapkirin û nivîskarê pirtûkê dibêje Ew niha nava hewldanan de ye ku bikaribe berhema xwe bi zaraveyê kurdî, soranî jî bide çapkirin ku armanca wî ew e ku dîroka dêrîn a kurdan ji alî û perspektîfek cawaz ve bo kurdan bide nîşan. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.